Ez ê biçim Şamê. Avukat Mehmûd Mer'î berbijêrê Serokkomariya Sûriyê mîvanê min e. Birêz Mer'î xêr hatî. Min hinekî li programa te ya hilbijartinan temaşe kir. Hez dikim bizanibim tiştê ku te di reklama propaganda xwe ya hilbijartinan de negotiye. Programa te çi ye birêz Mer'î? Yanî guhertinên sereke eger hatî hilbijartin û bûyî Serokkomarê Sûriyê. Guhertinên sereke ku tu li Sûriyê çêbikî wê çi bin? طبعا برنامجي الانتخابي Helbet bernameya min a hilbijartinê wê li ser prensîpên niştimanî bin. Yekem jê Yekîtiya Sûriyê bi gel û xaka xwe, her wiha berevanî rûbirûbûna dagirkeriyên Tirkiye û Ziyûnî û Îsraîlî û Amerîkî, her wiha artêşa Erebî ya Sûrî ew take alî be ku çek hilgire. Her wiha bernameya min a hilbijartinê wê li gora wê karê min bibe ji bo serbestberdana girtiyên nerînê û kesên ku windayî jî û xelatkirina malbatên şehîdan û ku opozîsyon jî beşdariyê di hilbijartinan de bike û lidarxistina kongreyeke niştimanî ya diyaloga niştimanî ku li vê kongreyê dewleta Sûriyê û opozîsyona niştimanî ya navxwe û ya derve jî herwiha cudakirina desthilatan bi awayekî rasteqîne. Ku di desthilata cîbicîkar û ya teşrîî jî ji hev cuda bin û destûreke serdemî ya nû bê amadekirin ku wekhevî di navbera hemû welatiyan de hebe, her wiha bi awayekî rasteqîne desthilat ji hev bêne cudakirin û bi beşdarbûna jiyana siyasî û peydakirina derfetên kar ji bo ciwanan, ji bo jinê ku bikaribe ew jî rola xwe di çarçoveya karê siyasî de bibîne û ji nûavakirina Sûriyê li ser bingeha binemayên demokratîk û wekheviya civakî û bi heman awayî jî pêşxistina Sîstema hilbijartinan û a Birêz birêz Mer'î min hez kir vê bizanim te behsa azadkirina girtiyên bîr û baweriyê kir. Reqemek li cem te heye niha li Sûriyê çend kes di zindana de girtîne yanî ji ber bîr û baweriyên xwe hatine girtin? Helbet ne pêkan e, zehmet e ku kesek mafnas bikaribe hejmarê bizanibe û hinek zanyarî li cem min hene ku girtî û dîl û windayî hene. Her wiha gelek qurbanî li Sûriyê hene, ev jî pêwîstiya wê bi daxuyaniya çarenivîsa wan kesên windayî û vegera kesên dîl ji bo kesûkarên xwe û malbatên xwe û herwiha ez bi tekezî behsa wan girtiyên nerînan dikim. Lê kesên ku ji çi aliyî bi ku tawan kiribe pêwîst e bê ber dadgehê. Mer'î min hez kir vê bizanibim Kurd pêkhateya duyem in li Sûriyê. Kurd ji gelek mafên xwe yên însanî, mirovî hatine mehrûmkirin. Neheqiyeke gelekî mezin li Kurdan hate kirin, zimanê wan qedexe, dibistanên wan tune, tiştekî Kurdan tune li Sûriyê. Di destûrê de navê wan derbas nabe. Programeke te ji bo Kurdan heye? Helbet ez kar dikim ji bo Sûriye hevwelatiyê ku hemû welatî tê de wek hev bin ji Kurd, Ereb, Misilman, Krîstiyan, û Sinne û Şîe û Elewî û Drûz û hemû ev hemerengiya ku heye di çarçoveya. Welat hemwelatiyê de wê weke hev bin û nabe ku beşbeşî yan jî li gorî etnîkî yan jî neteweyî yan jî olî bê kirin. Eger em wiha bikin yan jî tayîfî eger em wiha bikin em wê beşbeşiyeke sunnî û şîî û durzî û kurdî û erebî hebe êdî wê welat bibe beşbeşî. Em behsa welatiyeke wek hev dikin, çi Kurd bin çi ji bilî Kurdan bin. Hemû welatên cîhanê û li ser asta navdewletî bernameyên niştimanî ya hevwelatiyê li cem wan heye. Hûn ê tenê min hez kir vê bizanibim yanî di destûrê de, di destûra fermî ya Sûriyê de wê mafê Kurdan hebe li gor programa te? Kurd beşek in ji Sûriyê û Çerkez û Tirkmen û Ereb û Arnaût û Krîstiyan û Misilman hemerengiyeke ciwan û xweşik li Sûriyê heye. Ev hemû reng welatiyên Sûrî ne. Cudabûn di navbera Erebî û Kurdî tune. Hûn dizanin ku gelek serok komarên Sûriyeyê çêbûn ku ji Kurdan bûn. Mihemed Elî El Abidî yekem serokê Sûriyê Kurd bû. Li Sûriyê. Lê tiştek rast e, rast e. Rast e. Lê tiştek ji Kurdan re nekirin. Quwetlî Kurd bû. Em cudabûnê di navbera kesekî û kesê din de nabînin. Lê tiştek ji Kurdan re nekirin. Ew weke Kurd nebûne berpirs û serok û serokwezîrên Sûriyê. Weke Ereb bûn yanî Kurd bûn serokê Kurd serokê Sûriyê ew kes rast e. Lê Kurd her bê maf man li Sûriyê yanî. Yanî Kurd di destûrê de navê wan jî derbas nabe. Kurd 10% ji nişteciyên Sûriyê pêk tînin, Tirkmen jî 10% ji nişteciyên Sûriyê pêk tînin. Êdî em naxwazin ku beşbeşiya muhasaseyên tayîfî û etnîkî û mezhebî hebin, Tirk, Kurd, Tirkmen û Çerkez hemû ev welatiyên Sûrî ne di çarçoveya welatê dewleta eger eger bi xêr bi xêr tu bûyî serokê Sûriyê tê îtîrafê bi rêveberiya xwe ser bikê. Ez ji bilî bi rêveberiya nenavendî ya rêveberî ya îdara nemerkezî ya îdarî çi çi rêveberiyeke siyasî em napejirîn qebûl nakin, em kantona qebûl nakin, em naxwazin Sûriya bê perçekirin, dabeşkirin, divê Sûriya yekbûyî be, hevgirtî be, ji bo hemû Sûriyan mixabin Kurd niha di Hesedê de alîkariyê û alîgirên dagirkariya Amerîkayê ne û petrolê didizin û genim didizin bi rêya Sûriyê û bi rêya Bakurê Iraqê û bi rêya Tirkiyê. Mixabin. Birêz birêz. Mixabin. Petrola Sûrî tê dizîn bi rêya Bakurê Iraqê û bi rêya Tirkiyê em li dijî dagîrkariyê ne û em dijî alîkariya bi dagîrkariyê re ne. Ne ji bo malûmatê te birêz Mehmûd Mer'î hebûna Kurdan li Sûriyê di navbera 15% heta 17% ye û şerekî mezin li DAIŞ'ê kirin. Eger Kurd niha ne li wê derê bana, bar bike niha DAIŞ li wir bû. Ne bêhtir ji 10% ne. Wê derê bû yanî Kurdan ew dever. Li Sûriyê rêjeya wan ji 8 heta 10% ye. Kêşe cem min tune, cem min 10, 15, 20, 17 cem kêşe tune ew welatiyên Sûrî ne. Yanî Ereban heqê wan li Sûriyê çi be? Heman mafên wan hene weke çi welatiyekî Sûrî. Çi be? Kurdan jî divê hemû heq li Sûriyê hebin tu dibêjî. Helbet. Bêguman, bêguman di her tiştî de. Tiştekî din min xwest kir bizanibim. Di her tiştî de. Serokê yanî berbijêrê Serokkomarê Sûriyê Beşar el Esed Partiya El Be'es li pişt e. Hêzeke mezin li pişt e. Hêzeke cemahîrî, madî, menewî. Medya, îlam hemû li pişt Esed in. Ji bo we ev ne problem e? Yanî ji bo berbijê ji bo te û ji bo berbijêrên din? Ez berbijêrekî rikaberiyê bi serokê niha re dikim û yê sêyem jî Abdullah Abdullah ye. Bernameya min ji bo opozisyona navxwe û derve jî heye û piştgiriya min ji aliyê dijber û opozisyonên niştimanî heye. Medyaya Sûriyê we berbijêran weke hev dibîne yanî weke hev reklamê ji we re dike? Helbet niha îro ji 9:30 heta 10:30 ez li ser kenala azmanî ya fermî me ya Sûriyê û çend rojên din jî li ser exbariyê Sûriyê kenala Sûrî ye ew jî. Heta niha berbijêr Beşar El Esed derneketiye ser ragihandinê, ez ê berî wî derkevim û ez ê bernameya xwe ya hilbijartinê jî nîşan bidim û wêneyên min li kolanên Şamê û li parêzgehên din jî derketiye. Bernameya min bi navê Bernameya Opozisyona Niştimanî ye û ez ji we re dibêjim ev yekem car e ku kandîdek bi navê Opozisyona Niştimanî xwe kandîd dike û berbijêr dike. Belê berê îstifta hebû lê niha hilbijartin heye û wê welatî nerîna xwe bide û berbijêr jî bi azadî digere û bi azadî bernameya xwe jî nîşan dide. Dibe ku dîbeytek di navbera we her siyan de çêbibe, munazere çêbibe? Ez hêvî dikim tiştekî wiha hebe û li cem min qedexe ser vê yekê nîne. Tu dikarî ji Beşar Esed û Abdullah Abdullah bipirsî eger qebûl bikin bipejirîn ê min ez amade me ez niha nikarim di ber wan de bersivê bidime Beşar Esed yan Abdullah ez bersivê di ber xwe de didim. Piştgiriya te dike di van hilbijartinan de? Hêzeke din taybet heye ku piştgiriya te bikin? Ez emîndarê giştî yê Bereya Niştimanî ya Sûrî me ku şeş partiyan ji şeş partiyan pêk tê bernameya partiya min heye û bernameya min heye û hene aliyên ku piştgiriya min û hêzeke cemawerî li nav xwe heye ku wê piştgiriya min di van hilbijartinan de bike. Avukat Mehmûd Mer'î berbijêrê Serokkomariya Sûriyê ji Şamê bi me re bûyî. Hêvî dikim bi ser kevî û spas ku te dema xwe da me. Zor zor spas.